Em ê niha jî behsa pêvajoya li Tirkiyê bikin ku piştî banga Rêber Abdullah Ocalan hatiye destpêkirin û gelek xebat vê gavê ji bo yê tê kirin ji bo ku ev pêvajoya han bi ser bikeve. Hevseroka Giştî ya dem Partiyê Tulay Hatim Oxlarî têkildarî çareseriya pirsgirêka Kurd û demokratîkbûyîna Tirkiyê de diyar kir ku divê yekser komîsyon li parlamentoyê ango li meclîsa Tirkiyê bê avakirin. Ji xwe ev daxwazeke sereke ye ku vê gavê tê kirin û dibêjin ku ji bo ku ev mesele bi dawî bibe, çareser bibe yan jî berdewam bike, divê komîsyoneke taybet li hundirê parlamentoyê çêbibe. Her wekî hevseroka dem Partiyê bang li Tirkiyê dike. Dibêje ji bo ku aştî pêk were divê Tirkiye serdana Bakur û Rojhilatî Sûriyê bike. Tulay Hatimoglari li meclisê di civîna koma partiya xwe de axivî û pêvajoya banga aştî û civaka demokratîk nirxand. Tulay Hatimoglari diyar kir ku Kurd di çareseriya pirsgirêk û aloziya li Rojhilata Navîn de xwedî roleke sereke ne û da zanîn, rastiya Kurdan ya ji bo Tirkiye, Iraq, Îran û Sûriyê xwedî girîngiyeke dîrokî ye. Tulay Hatimoglari derbarê avakirina komîsyona li parlamentoyê de jî diyar kir ku divê dem neyê windakirin û tavilê dest bi xebatan bê kirin. Her wiha bal kişand ser rola Tirkiyê ya li herêmê jî wiha got. Rola dîrokî ya Tirkiyê û rewşa wî ya jeostratejîk rola wî ya di herêmê de anî radeyeke krîtîk. Mijareke girîng e û lezgîn e ku êdî Tirkiye bibe aliyekî ku pirsgirêkan çareser bike. Ji bo aştiya herêmê roleke navbeynkar ya pêşeng bide ser milê xwe. Mînak divê Tirkiye serdana Bakur û Rojhilatî Sûriyê bike. Mîna rêveberên ku ji wê derê li Enqerayê tên pêşwazîkirin an jî li Rojava tên pêşwazîkirin. Em vê mijarekê vê mijarê gelekî girîng dibînin û ev yek wê tevkariyê li aştiya Kurd û Tirkan bike.